Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min hêja û delal. Vê Remezan hay malûm, vê êvara hay malûm ku êdî em hin bi hin ber bi dawiya Remezanê diçin. Ez dibêjim ya Rebî Xêr û xweşiya vê Remezana hana, bereketa wê, feyz û fezîleta wê tu bikî nesîbê me ya Rebî. Tu me ji tu feyz û xêr û bereketa vê heyva hana mehrûm nekî ya Rebî. Me jî, zarokê me jî, beşdar û guhdarê me jî û ê ku hêviya dua ji me dikin, Ê go berbendî duayê me na û ê go tembeha qenciyê li me dikin, ê go riya baş li ber me xistina, ê go edeb û terbiye dane ma, tu wa jî bikî şirîkê duayê me ya Rebî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn! Tu Rebekî Xefûr î, tu Rehîm î, tu Celal î, tu Cemal î, tu Mucîb î, tu Kerîm î, Tu xeniya, tu muxniya, tu ewelî, tu axirî, tu ferdî, tu semedî, tu saxî, tu ser piyaya, tu her tiştî dibînî, tu her tiştî zanî, tu bi her tiştî zanî ya Rebî. Tu her tiştî jî dibihîzî. Tiştek ji ber te nayê veşardin, ne di erdê de, ne di azmên de. Çiqa navekî xweş hebî ê te ya. Ya Rebî, tu bi wa esmaê xwe yî husna hemûçkakî, tu bi navê xwe yî Darkî. Ya Daru, ya Daru, ya El Daru, El Daru, El Daru. Ey Xwedayê ku zerar û xesarê didî, tade û xesarê li zikreşa bika, li bexîla bika, li dijminê me bike. Bi navê xwe yê nafî rehmê li me bike. Bi navê xwe yê nafî rihê min tiji fêde bike û rihekî kamil û şiyar bide min. Ey Rebbê nûr, ya nûr û ya nûr û ya nûr, ya Rebbê ronayiyê Ya Rebbê ronayiyê, ya Rebbê ronayiyê, bê şek te kaînat hemû bi nûra xwe ronî kiriya. Te bi navê xwe yî Hadîkî, ya Rebbî tu bi navê xwe yî Hadîkî, ya Hadî, ya Hadî, ya Hadî tu bi ismê xwe yî Hadîkî, tu dil û rihê me bi nûra hidayetê ronî bikî, Tu dil û rihê me bi nûra hidayetê tiji bikî ya Rebî. Ey Xwedayê ku gerdûna bêhemper afirandiya. Ya Xalîqû, ya Xalîqû, ya Xalîqû, ey Xwedanê ku ev gerdûna ha bêhemper afirandiya. Bi navê xwe bedî'kî, tu bi navê xwe bedî'kî, ya Bedî'û, ya Bedî'û, ya Bedî'û. Tu lutf û feyza veşardî, dixwazim ez lutf û feyz û bereketa te veşardî dixwazim. Ya Baqî, ya Baqî, ya Baqî, ya Rebî tu baqî ya, tu heya, tu her heya. Tu heya dawî jî li hebûna te nayê. Heta heta tê hebû ya Rebî. Tu dimînî her tişt fanî dibî. Ey êgo seltenata wî tim bimînî tiya dostaniya rast dostaniya te ya. Dostaniya xwe bike nesîbê min ya Rebî dostaniya xwe bike nesîbê min ya Wedûd ya Wedûd ya Wedûd ya Wedûd dostaniya xwe bike nesîbê min. Ey warisê hebûna cîhanê, ya warîsû, ya warîsû, ya warîsû, ey warisê hebûna cîhanê, min bike warisê ilmê xwe, ê go riya rast li ber bendê xwe dixî, riya rast li ber mixa, bi lutfa xwe riya riya me ronî bike, ronî û rast li ber me xe, riya me ronî bike, riya ronî û rast li ber me bixe. Ya Warîsû, Ya Warîsû, bi lutfa xwe riya me ronî bike, riya rast û ronî li ber me xe ya Rebî. Ya Sebûr, Ya Sebûr, Ya Sebûr, Ya Sebûr, sebra te gelek a. Tu sebûr î û tu sitar î. Ya Setar, Ya Setar, Ya Setar. Tu bi navê xwe yî sebûr û sitarkî, tu sitara xwe me muwafeq bikî, tu sitara xwe bavêjî ser me, tu me bisirênî. Di her karî de tu serkeftinê bikî nesîbê me. Li hember îmtîhan û tecrîbê dinyayê metaneke mezin, hêzeke xurt, îradeke azatî bide min. Ey Îlahê ku min terbiye dikî, bi wan navê xwe şîrîn û bi wan ayet û mucîzê kûr ji teref xwe ve kemaliyetê û mukemeliyetê bide min. Ya Rebbê xefî min bel te ve bila bi riza te be li dew ronayî û guhertin dem û dewranê bila bibî têrbûna rihê min ji bonî riza te. Xwedêyo, Xwedo were hewara min, nefsa min ji nexweşiye xelas ke, berê min bide ser riya xêrê, şikr û şubh û weswesa di eqlê min de paqiş ke. Ey Xwedayê bêşerîk û bêheval, ey Xwedayê delal û dilovan! Xwedo, bavê min, dayika min, Birayê min xwehê min Miriyê Mehmûçka kî go bi navê te şîrîn dua kiribî wa bide wî navê xwe şîrîn Miriyê ma Hemûçka efû bika. Li wa were rehmê tu dunyayê tu duayê wa qebûl bikî Ya Rabbî ev ebdê te heye ezîz û feqîr û bêçar, li dergahê te dikî zarzar, li derdê wî bike çar, ji dergahê te pê de min nîne çar. Bendegîtiya wî bêçare û zar, derdê wî bike derman, ev bendekî te ya Bêçar û zar a, derdê wî bike derman, me bida xatirê Muhemed Mustefa û Çaryar. Me biparêza ji mel'ûn û neyara, me biparêza ji xebîs û mel'ûn û neyara, me bibexşîna bi navê xwe yî sitara. Selat we selam Selat we selam gelek şîrîn bibarê ser rihê Gul Muhammed El Emîn. Amîn Ya Rabbel Alemîn. Vê heyva hay mubarek cemî'ê duayê ma qebûl bikî. Heyveke xêrê ya, heyveke xweşiyê ya, heyva ke wilo ye ku dua tê de qebûl dibin. Bi xêr hat Û tu bi xêr herî ey heyva Remezanê, tu bi xêr hatî û xur bî ji te re ey heyva rehmetê û bereketê. Tu bi xêr hatî û xur bî ji te re ey heyva ku dua tê de qebûl dibin. Tu bi xêr hatî û oxur bî ji te re ey heyva dilşadû û azatiyê. Tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî ey heyva ku Tê de Quran nazil bûya, tu bi şad hatî, tu bi xêr hatî û xûr bî ji te re, ey heyva Leyletilqedrê, tu bi xêr hatî û oxur bî ji te re. Oxur bê, oxur bê, carkê dî were çavê me li riya xwe nehêla. Me gelekî xêr û bereket ji te dî. Me nefsa xwe bi xêra te da terbiyekirin. Me qîmetê nîmetê Xwedê nas kir, me xwe nas kir. Em ji te razî ne ey heyva Remezanê, em ji te razî ne. Tu bi xêr hatî, tu bi xêr herî, tu jî ji me razî ba, tu jî ji me razî ba. Ev sala ku werî, tu ji vê salê bi xêrtir bî, Bereketa te pirtir bê. Belê, guhdarên hêja, ji bo Remezanê em çi bibêjin? Wellahî em çi bibêjin têrê nakî, têre nakî. Heyva xêrê ya, heyva bereketê ya, heyva lêbihûrtinê ya, heyva zehbûnê ya, heyva comerdîtiyê ya. Belê. Heyveke wilo ya, heyveke wilo ya. Xwelî li wî bî got nesîbê xwe jê nerakî. Wey li wî bî got pareke xwe jê nerakî. Heyf, heyf, 100 carî heyf mixabin ji wî kesî re bî got ji vê Remezanê feyz û bereket û fedl û îhsan, lutfa Xwedê ji xwe re heq nekiribî. Belê. Tu bi xêr hatî û tu bi xêr herî. Careke dî tu bi xêrtir werî ey heyva Remezanê. Guhdarên hêja malûma sohbeta Remezanê ya. Yanî mesela ne Remezan ba na me yê çi bikirana me yê îro gotinê pêşiyê kurmanca bigotana. Bernama ma wilo bû ema bi sebeb heyva Remezanê me xwest ku em heyva xwe hemûçkî bi sohbeta wê derbas bikin û em dua bikin, em ji Xwedayê xwe hêvî bikin ku li me werî rehmê, duayê me qebûl bikî, rojî limêj û terawîh û û tesbîh û tekbîr û tehlîl û temamê duayê me Xwedê qebûl bikî, tiştê di dilê me re derbas dibî û em nayêne ziman, tiştê ku ji dil nayê ziman jî Xwedo tu pê zanî, tu wa tişta jî kê bidî me, tu me pêk bênî, tu emrkî dirêj salih bidî me, temenekî bi menfaet bidî me, nesleke paqij tu bidî me, ji bonî xizmeta dînê Îslamê tu îmkan û derfetê mezin bikî nesîbê me, tu feraset û û ewa fesaheta îslamî ji ser hişê me, ji ser dilê me, ji ser zimanê me tune bî ya Rebî. Guhdarên hêja Xwedê Teala di heqê Remezanê de ev gotiye, Ve in tesûmû xeyrun lekum in kuntum te'lemûn. Heger hûn zanibin Hikmet û qedrê îbadeta Remezanê hûn rojî bigirin çêtir e ji we re. Rastî jî ê go bi aqil bî, xwedî feraset bî, zêhniyeta wî pak û paqij bî vê Remezana hana bê rojî derbas nakî. Xwedê Teala dibêjî, Ve in tesûmû eger hûn rojî bigirin xeyrun lekum ji we re çêtir e in kuntum te'lemûn eger hûn zanibin. Belê. Heger bi we re hizr hebî, fikir hebî. Pêxemberê me jî di heqê Rojiyê de gelek gotinê wî hene, gelek tembihê wî hene. Yek ji wa gotin û tembihê wî jî ev a, Bi selatu xemsun wel cumaatu ilel cumaati we remedanu ile remedanî kefaretun ma beynehuma. Belê, pênc wext limêj hene. Ji limêjekê heta limêja dîtiranê dibî kefaretê guneha. Herî limêja înê Heta îna werî tu dîsa bikî gunhê te nabeyna her du îna de kiriya dibî kefaret. Girtina heyva Remezanê ji Remezanê heya Remezanê gunhê te nabeyna wa de girtiya, gunhê te nabeyna wa de kiriya, girtina rojiya Remezanê dibî kefaret ji wa gunha re. Belê. Ji ber wê hawê ma sala çûnî jî me par jî rojî girt, em ê me îsal jî girt elhemdullah û sala werî jî em ê bigirin. Ji sala çûnî heya îro gelek şaşîtî û gelek gunehê me çêbûn. Ya Rebî tu wa şaşîtî wa gunhê me bidî xatirê vê heyva hey Remezanê û em jî em dibêjin tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî ey heyva Remezanê. Bi xêr here, bi xêr here, bi xêr here û bi xêr were ey heyva Quranê. Bi xêr hatî, tu bi xêr hatî, bi xêr here, bi xêr were ey heyva ezîz, mêvan. Tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî, bi xêr here. û bi xêr were ey heyva kar û xêrat xêra. Ey heyva irşad û cîhadê, heyva zekat û fitrê, tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî, bi xêr here, bi xêr here, tu dîsa bi xêr werî bi ser me de, bi xêr werî, ey heyva sebr û rûmetê, ey heyva mêvan ezîz, ezîz û delal, Ma gelo careke dîn em ê bi te şah bibin, înşellah em ê şah bibin bi azatî û bi selametî û bi aramî û bi tenduristî vê sala gowerî jî em ê bi te şah bibin, em ê bi te kêfxweş bibin. Belê. Çavê ma li riya te ma. Em dixwazin sala werî jî çavê me li riya te nemînî ey heyva xêr û bereket û izzet û şerefê. Heyecana te, heyecana te dilê me kilît kir. Were, were ey heyva Bedrê. Bi xêr were, bi xêr here, Carkî dî jî bi xêr were ey fet heyva fethê, heyva wehyê. Ma te me, ma te me ji te me ji xwarin û vexwarinê tenê asteng dikî. A were bi kêfeya, were mala, bikeve nav dukana, bike nav cih û warê me, bike nav sûk û qadê me, Were, were, bi xêr were, bi xêr here, carkî dî jî bi xêr were, were bikeve nav qehwa, bike nav qumarxana, bike nav sazî û rêxistinê me, jiyaneke nû bide me, ji em ji guneha fedî dikin, em ser tewandîna. Bi te Tê xuyakirin ey heyva Quranê, heyva rehmetê û bereketê me gelekî bêriya te kir, em ê carkî dî jî bêriya te bikin. Bi xêr tu hatî, bi xêr here û carkî dî jî tu bi xêr werî înşellah. Belê. Ew dilê me guhişk bû, ziwa bû, bi himet û bereketa te xweşîn kir. Jiyanê bide her dar û warê me, dil û ruh û can cesedê me, merheba ey heyva azatî û serxwebûnê. Ma gelo hîlala te li ku ma wê li ku bimênî? Zû şanî me bida, zû şanî me bida. Sala werî jî kê para me tê de bika. Çarenûsiya me bi hurmet û bereketa Leyleqedrê biguherêna bi bal bextewariyê ve, temendirêjiyê ve, bi bal dolemendiyê ve. Belê. Çavê me tim û tim li xêr û bereketa te ya Ey heyva pîroz, ey heyva azatiyê, nefsa me gelekî serê xwe hilda, bi xêra te, bi saya te me serê wê natewand, me zora wê bir, me xwe ji daxwaziyê wê azad kir. Ey heyva delal û bi rûmet û izzet û şeref, me bielmîne Jiyana ferasetê bi rûmet nefsa me perwerde bika, tu bi xêr hatî, tu bi xêr herî, tu carkî dî jî bi xêr werî ey heyva bihiştî û reyanê. Dîsa tu bi xêr hatî ey heyva cîhad û cîhadê bi te me Bedr û Meka û Qudus û Endulus fetih kir. Şûrê cîhadê xebatê bi me bide zanîn tu bi xêr hatî, tu bi xêr herî, tu carkî dî jî bi xêr werî. Li hember dijmin hêza me bela bû, serê me tewiya, baskê me şikest. Wekevîtî, edalet, maf çi ya, Te bi me da zanîn, te bi me da zanîn go însan li hember maf û. di edaletê de wekhev in. Te bi me da zanîn ku mezinatî û bilindî bi teqwayê ya, bilindîtî mezinatî bi ilm a, bi irfanê ya, bi xizmetê ya, te ev bênaha xweş te da ma ey heyva ezîz û delal. Ew sefê ma go ji hev bela bûn, cemaetê ma go bela bûn, wê dîsa wê dîsa bigihêne hev, dilê me dîsa bi hev xweş bika, milê me bigihêne hev, dilê me bi hevdû xweş bika, dilê me bi hevdû rast bika, hijê kirina ma Bike dilê hev. Zikreşîtî, bexîltî, qehrîtiyê, dijminatiyê ji nav me rake. Ey heyva ku her enwaê xêr û bereketê tê de ne. Ey heyva mêvan û delal ma gelo tê weke musluman û îslamiyetê xerîb bê? Bila ew heyvahana ji bo bêkes û kal û pîra bê, were bikeve her derê, bike nav, bike nav karker û esnafa, nav memûra, nav amira, nav saziya, bike nav xwendevana, nav her derê, ey heyva mehredariyê, ey heyva şefaetê, Ey heyva şefaetê. Rûyê me serê me, rûyê me reş e, serê me tewandiya, em hêvîdar in ku tu li me şefaet bikî, ey heyva mêvan û delal, ey heyva şefaetê. Ey heyva delal, Demeke ku dolemend û feqîr ji hew qut dibûn, ji hew bêxeber mabûn, tu hatî te heyv ev civakê he cuda te gihandine hevdû, te bi hevdû dane naskirin. Feqîr û zengîn te wa li hev anîn, te Feqîr anî bîra dolemenda, te dolemend jî anî ber çavê feqîra. Em bêxeber mabûn, belê em dîsanê kêmasiyê xwe û lêbihûrtina xwe dixwazin, em dixwazin di roja qiyametê di hizûra Xweda de, di mehşerê de, ji me re bibî şefaetçî. Ey heyva ezîz û delal, însan hê jî bi irq û reng û ziman û xwîna xwe xwe mezin dikin. Ev tabîet û ehlaqî û cehaletiyê Xwe di rihê mirovantiyê de kolaya, xwe bi cih kiriya. Xwe bi cih kiriya. Ey heyva delal, ew bêhna cehalet û wehşet û irqçîlixê û ya asîmîlasyontiyê û irqçîtiyê ji nav me raka. Va ewrê fitne û fesadiyê ji ser me raka. Ji nav me raka Va ewrê reş û tarî ji ser me raka. În û cejn În û cejn û sefê me rast bika, dilê me ronî bika, a me tênê me bîne ba hev. Rih û dilê me û mîjiyê me bi hev pak bika, bi hevdû xweş bika. Dilê me bi hev xweş bika, bibe sedema yekîtiyê û biratiyê. Piştî şiyarkirina hêstê me a ber bi te ve Ey Remezana Şerîf terbiye û talîma ma piştî te jî bi bereketa te ber li ser me ber bi dewam bî. Merovê momin serberdayî merovê momin ne serberdayî ya guhdarên hêja. û ne bi xwe sera a û ne bê armanca, li xwe bi tenê nafikirî, nahizirî. Xwe bi tenê nabînî a xwe bi tenê ji bonî xwe bi tenê xebata nakî. Merovê momin pisgirêta umetê Pirsgirêta umetê wekî pirsgirêka wî ya, yanî sorina umetê sorina xwe dibînî. Pirsgirêka xwe dibînî û dixwazî go ew ê pirsgirêkê ya mumina temamê muslimana beriya xwe çareser bikî. Dibî go em biwestin Û em birçî jî bimînin, ev dinya dinya birçîbûnê ya. Dinya westandinê ya. Ê ku li vê dinyayê newestî, wê li wê dinyayê biwestî. Ê li vê dinyayê birçî nebî, wê li wê dinyayê birçî bî. Ê li vê dinyayê di riya Xwedê de nebetilî, wê li wê dinyayê gelkî bibetilî. Ji bonî xizmeta Îbadê Xwedê bîr û bahwermenda gereke em xwe tîjî bikin, em xwe birçî jî bêhlin, em xwe biwestênin jî. Belê. Em bi xwe ser nemênin, em ne ji bo xwe tenê bin, em ji bo umetê bin. Belê. Em nebin amûrê kufrê, Em nebin amûrê taxûta, nebin amûrê dijminê dîn û îmanê. Belê. Hûn zanibê dijminê Xwedê kî na, dijminê Xwedê kî na? Dijminê mumina kî na, dijminê muslimana kî na? Wellahî musliman in. Muslumanê cahil in, nezan in. Cahil kî ne hûn zanin? Cahil ne ew in ê ku xwendina wan tune ya. Cahil ew in ku ji menfaetê xwe pê de nafikirin. Karin welatî, karin temamê dinyayê ji bo menfaeteke xwe bidin ber êgir. Ha cahil ew in. Cahil Pirê wa bi giranî bi dîplemana, bi dîplemana belê. Ema însanê herî tahlîkê jî bi xeter jî ew in ku ji menfaetê xwe pê de nikarin tiştekî qebûl bikin, nikarin tiştekî bikin. Belê. Me got çi? Ê li dinyayê newestî, wê li axretê biwestî. Ê li dinyayê birçî nebî, wê li axretê birçî bibî. Belê. Ê li dinyayê bê xew nemênî, wê li axretê bê xew bimênî, wê perîşan bibî. Belê. Ji bonî Xwedê em di riya Xwedê de, ji bonî merovantiyê Em hinekî xwe biwestênin. Em dev ji va menfaetê xwe pîsik berdin. Bi çar rojê dinyayê nexapin. Bi hewas û spehîteya dinyayê nexapin. Wela texurennekum el-heyatid-dunya bi jiyana dinyayê nexapin Xweda dibêjî sûretê Luqman de. Wela texurennekum billahil xurûr ev hewas û xweşkatî û spehiyetiya dinyayê bera we nexapênî haa. Belê. Guhdarên hêja çawa Xweda Ezze we Cel gotiye, Ve en tesûmû xeyrun lekum, Eger hûn rojî bigirin ji we re çêtir e. Çawa Resûlê Xwedê gotiye, Çi kesê ku xwe ji gunehê mezin biparêzî, a camet û hişê û bi serê xwe merov ku ji gunehê mezin biparêzî û merov rojiya Remezanê bigirî û lazima xwe men'a xwe ji guneha bikê di nabeyna her du Remezana de. Gunhê ku kiriya girtina rojiya Remezanê ji wa awara dibî kefaret. Dibî kefaret. Guhdarên hêja mijara ma sohbeta Remezanê ye. Di heqê Remezanê de hinek gotin û hinek bûyer bûyerine ez ê ji we re bêjim. Me gotiya însanê mumin jin bî mêr bî. Li pirsgirêkê xwe tenê nahizirî. Pirsgirêkê umetê pirsgirêkê xwe dibînî. Derdê umetê derdê xwe dibînî. Kêfxweşiya umetê kêfxweşiya wî ya. Zehmetiya umetê zehmetiya wî ya. Zane. Dibê di Remezanê de dayika me Hezretî Ayşa ji xizmetçiya xwe re dibêjî xwarinekê ji bo fitarê ji me re amade bike. Xizmetçî jê re dibêjî ey dayika mumina tiştê li mala min tev min bela kir. Tiştekî ku ez çêkim, xwarineke ku ez çêbikim di malê de nema. Tiştê ku hebû min bela kir. Min da feqîra, min da fuqera. Te ji min re got, min emrê te anî cê, tiştê hebû min di malê de hemû bela kir. Belê. Min emrê te bi cî anî. Tiştekî ku em ji fitara xwe re bikin nema. Wextê ku vê xizmetçiyê wilo got, Hezretî Eyşe dibêjî bila wilo bê. Bela min wê gavê xwe ji bîr kiribû, a min ji bîr kiribû, bela tu zanibî ku çavê mumina pêwîstiya umetê raserî pêristiya xwe digirin. Çaxê ku li feqîrê umetê difikirin nefsa xwe ji bîr dikin. Nefsa xwe ji bîr dikin. Bila her kes heq û mafê xwe li ser hev baş zanibê. Mirov têra cîhanê li ser xwe bigirî. Me nêzêkî fezîleta bikî pir mezin a. Bes ev mezinatiya ha di bin mekteba û terbiya Muhemmedî de tê cih. Hezretî Ayşe dîsanê jî vê mektûba ha nake mazûn bûya ev mekteba Muhemmedî. Ev perwerda ha nake Ji xeyrî dibistana Muhemedî pê de li ti devera tune ye. Gomerov li arîkariya însana bihizirî, di arîkariya wa de bî, destê xwe bavêjî wa, li pirsgirêkê wana bifikirî, hingî li pirsgirêkê wana difikirin xwe ji bîra dikin. Rastiya Mislimanetiyê îmanê jî di vir de ye. Ev jî ev terbiyeha jî feraset û hişmendiyeha jî di dibistana Muhemedî de heye. Di perwerda Muhemedî de heye. Di ti deverê dîtiranê, di ti dîna de, ti ola de, di ti cemaeta de, di ti partiya de, di ti siyaseta de tune ye. Hûnî dibînin siyasetin çê dibin ji bonî pêşeroja xwe menfaeta pêşerojekê welatî didine êgir. Neûzûbillah. Welat didine êgir. Heta karin ji bo menfaeteke xwe pîsik ne welat dinyayê jî kê bidine êgir. Ew felsefa mel'ûniya. Felsefa xebîsiya. Ema felsefa û mekteba û qursa Muhemedî newlo ya. Zane. Heyva Remezanê jî vê hişmediyê zindî dikî. Yanî vê perwerdê vê vê qursê zindî dikî. Kîjan qursa? Qursa ku tu eger dolemend bî dikaribî herî bi hewara feqîra da. Tu feqîr bî, tu dolemenda nas bikî, feqîr û dolemend bibin yek, bibin yek. Li ku dera dinyayê, li ku dera welêt pirsgirêkê momina hebin, tu bi wa pirsgirêka veherî, tu bibezî. Belê. Pêwîst bî tu xwe birçî bêhlî, tevalê xwe têr bikî. Ji bonî rehetiya muslimana tu xwe bostênî, ji bonî huzûra muslimana mumina tu terka xewa xwe bikî. Ha Remezan vê hişmendiyê didî ma, ha Remezan vê telîmê didî ma. Pêwîst e jî piştî Remezanê em vê edebê, vê terbiyê berdewam bikin. Ne gon bê wela gotineke tirkî heya. Okiz oldî ortaklik bitî. Wela Remezan çû êdî em çi bikin em ê bikin nexêr. Newlo. Em wê jiyan û disiplîn û perwerda Remezanê piştî Remezanê jî em berdewam bikin. Ha wê çaxê Mirovantî çêbûye, îman çêbûye, demekê em hatine guhertin. Yanî weka haşa heywaneka tu hepis bikî di nûrû de bêlî bêlî tu derî lê vekir û hema birevî herî. Ger em newlo bin. Ger însan tu wextî ne bi xwe ser e. Tu wextî li her deverê ne bi xwe ser e, ne tenê ye. Herî ku derê Xwedê wî dibînî, ew jî Xwedê dibînî. Her wekî got huzûra Xwedê de ye. Wilo fedî dikî, ji Xwedê ditirsî. Belê. Guhdarê hêja. Evet, çavê Hezarî dibêjî eyer ma ew bidîtana wê ji me re bigotana ew dîn in. Rastî jî ew jiyana eshabiya û ê got dema pêxember de jiyan dikirin heger me ew bidîtana me yê bigotana wela evî dîn in. Eger wa em bidîtana, wa ji me re wê çi bigotana? Ya wê bigotina vêya çi heywan in ya. Vêca em dua bikin em bê ya Rabbî tu jiyaneka li pey wa bikî nesîbê me, di riya wa de tu bikî nesîbê me, jiyaneka di rêçika wa de tu bikî nesîbê me ya Rebî. Guhdarên hêja bi vê hişmendiya pîroz dîsanê ez heyva Remezanê li we pîroz dikim, ez hêvîdar im ku ev heyva hana heyveke pîroz bê a bibe sedema şiyarîtiyê bibî sedema şiyaretiya tevê merovantiyê. A Ji Xwedê hêvî dikim ku em hemû bibin em hemû bin efûkirin, em hemû li ber fezl û bereketa Remezanê bikevin. Belê. Xwedê Teala me û dê û bavê me Miriyê me hemû çika efû bikî û Xwedê Teala me ji ti xêr û bereketê jî xêr û bereketê ku di vê Remezanê de nazil dibin me ji tiwa jî bêpar nekî. Belê. Û ev Remezana hana ji me re û ji we re û ji dê û bavê me re bibî sedema xelasiyê ji cehnemê, Xwedê me bikî Cenneturreyanê. Cenneturreyan kîjan e? Cenneturreyan ceneta gelekî xweş e, her nîmetê cenet hemû xweş in, ema curekî cenetê heye Esef, Cennet-il Xalidîn heye, Cennet-il Firdews heye, Cennet-il Selam heye, Cennet-ul Neîm heye, Cennet-ul Tecrî heye. Cennet-ul Reyan taybetiya wê bi ehlê rojiyê re ye. Ê rojî digirin. Bi bîr û bahwerî û bi hêviya ku razîbûn û rehmeta Xweda bi dest xin. Bi wê hêviyê rojî digirin, tirawîha dikin, Êvara şiyar dimênin. Û di hêvî û hêzrê wa de razîbûna Xwedê heye. Bi hêviya ku Xwedê ji wa razî bibe, şert û şirût û adab û terbiya rojiyê tênine cih. Ha ji wa re Cenneturriyan heye. Cenneturriyan. Belê. Heşt cureyê cinetê hene, ji wa heşta yek jê jî Cenneturriyan e. Yanî ceneta ehlê rojiyê ye. Rastî jî rojî îbadeteke gelkî taybetî ya. Yanî mesela tu ketî nav civakê, tu li mêjî nakî, tu bê destmêjî kê yanî me wilo dîtina. Bê destmêj ji bo nî ji fedîbûna însana dikevin nav cemaetê li mêj dikin. Ji bo xelk bê wela filan kes li mêj kir. Mesela niha tiştên me dîtin em nikarin bibêjin, em bibêjin wê serê me kevî belayê. Ji berê de ededeke dinyaya însanê zalim wextê tu eybê wa derdikevine derve li merov têne xezebê. Li merov têne xezebê. Me gelî dîtî ev zalimê hana ku çawa bê destmêj û çawa wilo çin camiya ji bo xelkê bixapênin li mêj dikin û ji aliyê dîtiranê ve çi xerabiya ku hebî bi misilmana dikin, misilmana mehkûmî birçîbûnê dikin, mehkûmî îhtiyaciyê dikin, mehkûmî yanî tiştê Xwedê Teala Men'e kiriya wî tiştî bi wa didine kirin, helalî heram dikin, heramî helal dikin. Zanê û ku tê gotinê xeberdanê behsa dîn û îman di tifikê de hevênê xweliyê nahêlin. Zanê bêje me navê wa gotiba ne baş bû, rastî em nikarin navê wa bêjin. Xwedê Teala wa jî hîdayet bike em çi bêjin yanî. Heke hidayet nebin Xwedê bela xwe bidî wan na Xwedê wan ji serê me defe bikî. Başka tiştekî em bibêjin tune ye yanî Allahumma arina el-haqqa haqq warzuqna el-ijtinab Ya Rabbî ev roja ana me ji te re girt, ji bo razîbûna te me girt, me bîr û bawerî bi te anî û em li ser rizqê te fitirîn. Ti ma û dê û bavê ma, birayê ma, xwehê ma, tevê miriyê ma, ti li ber efa Remezanê xî ya Rebbî. We selamun alel murselîn welhemdulillahî rebbil alemîn. Hedê bi xatirê we.